Ya berê ye. Bibêje, bêje. Eva eva ya berê ye, ya pêşiyê ye. Eva yê taze hatî ketî girtîgehê de wisa hem reng hem bû nexweşiyê. Lê nexweşî wisa di Lê zor kî ye wê derê de roj rojê yanî erimîş bid, roj rojê bêwec bid, roj rojê ber xwe dikevit, ber hîjana wê, ber ewa wê. Da fotrafê wê êgiya pêşiyê bî yê diyê girtîgehê de bî. Burhan Atsiz birayê min e. 2016 hate girtinê, hate binçavkirin. Qederê bêje salekî ma girtîgehê de nexweşiya wê hebî, sîrûs hastası bî. Wî çaxê wê çaxê işte ne bira nexweşî dînane nexweşxanê. Qederê em bêjin salekî de dewam berdewam kir. Adî tipê hanê ber nexweşiya wê hem hepatît B ye hem jî 95% rapora we heye. Ber wê çendê di hate diberdan. Qederê heta dihate diberdan heta 2020 ma em bêjin çi çênebî piştî hêngav da cezayê wî tekrar de onaylamiş kirin. Wê derî de qederê du salan filan ber nexweşiya xwe neşaxanî nexweşiya wê zêde dibe ya girtîgehê de. Wê çendî de derve ma neçû. Piştî hêngav de hate binçavkirin dîsa. Qederê du salan mêje ma girtîgehê de tinê ma tinê kine hicrekê de hanê şert û mercê wî jî tinê nikare be xwe da xwe. Gelek kêşa yanî hem nexweşiya we hem zayîf bî hem em bêjin roj rojê zêde bî. Dîsa qederê du salan de hanê uyalamîş kirin. Em bêjin mesela gelekê ara du mehan de Hatiba çareserkirin du salan de înane xestexaneyê dibirin piştî hinga vesayîre birine Stenbol adî tipa wê. Adî tipê de ewa wi hat digo bû sê mehan ya de şeş mehan digo here tedawiya xwe dibe. Eva me bir Amedê. Amedê ba doktorê doktor got geleke dibê naqla wî diçêbir. Ev însan e yanî neşêtin girtîgehê de ciheke qapalî nikare hem xwe xwedan bike hem jî nikare ku berdewam bikin lêrê de jiyana xwe berdewam biketin. Qederê şeş mehan ma derve êvarekî dihatine mal digo em ê te re îfada te heye. Digo îfada te heye polîsan dihat rakirin birin çû. Wî çaxê eva bî çar meh dîsa girtîgehê de. Yanî wextê derkete piçekî we hesa baş bibî. Ser xwe ve hatibî yanî em bêjin rengê we em bêjin nexweşiya û piçe wiha berdewam dikir. Niha dîsa eynî û şeklê roj rojê ew dibe xirab dibe. Hem rewşa wî ya Bedena we hem ya nexweşiya we yanî roj rojê xirab dibe. Eva çend ca me ser lê da me got divê işte vê nexweşiyê ve nikare mîte hefsê da mîte girtîgehê da. Ez bawerim dibêbine Stenbol dîsa bû eva mehek borî dirbîn bûna di nexweşiya wê adî tu katê çi dibêjê. Ew jî hêj agahiyek nehatiye ka rewşa wî çawa ne. Yanî însaneke wisa te girtîgehê de vê nexweşiyê tê çi biketin mirov şaş dimînitin. Qederê yanî daha pê teyarê dibirbî cara dî pê erebî dibirbî erebê de pir adiz bibî. Di cara dî gerçî me hevdîtin gel kir cara birine vê carê me ew pirsyar lê nekir çawan dibirin wextê teyarê de birine çim şerti birin hema cara dî digotê rê da mesela qomaniyek didane me digo mesela xwe xwe derve nan dixwarin min digo temam çi be bila bibe min jî biben ez jî nanı bixwem di nebirin ê nexweş e jî nikare nanı bixwe lê însanek hem qara cigera û da hem mîda û da hem qanamat ke eve eve pênc şeş ca em bêjin yanî qanama kir mîdê da mîda û dî hin qeder hesas e. Yanî di wextê behsê xwe kir digot lêrê me birin danane cihekî nav hevalan de heval ser me de hatin piştênga min derê dida min derê dida min got min lê da derê xin ez derê xistim gele dikêşa bî sala par. Sala îsale min hêj wisa nedîtiye yanî gel parvekirin nekiye çawan birine. Yanî rewşa we bêjim yanî gele gele xirab e. Ma mesela wisa ye em bêjin. Îro heke adimek hebite va saleke ez barim salek derbas bî. Yanî saleke çi adim bû van nexweşan nehatiye avêtin. Nebû nexweşan bû çi tiştê nehatiye avêtin. Yanî serokatê dibêje çi şert û eve çend adim dihate avêtin em bêjin hema di mixabin qarşî dewletê de çi adim me nedîtine. Hanî însaneke wesa nexweş totsax ew tenê nîne pir wesa hene. Belkî sedan belkî hezaran îro girtîgehê de hene tenê ne nikarin be xwe dene xwe. Nikane xwe xudan bike, nikane jiyanê bike. Çi adim bû nehatine avêtin. Em dixwazin bîra nince yanî dibêjin ya her kes çi kete ba milê we. Bila biketin ku ev milet e, ev nexweş e, ev ew e ku bîra nince her kese gehte malbata xwe, salixa xwe. Em dikarin vê ser vê bêjin. Yanî du sal e, me neme salek mehek Du met dibêje heye yani çi adim nehatin avêtin. Adim yanî tek tarafı diçe.